Ji dema ku vîrusa korona li cîhanê belav bûye û heta weke îro, zarok, pîr, kal, ciwan, jin û zilam tuşî vîrusa korona bûne û vîrusa korona ferq û cudahiyê bi tu kesan nake û li Rojavayê Kurdistanê vîrusa korona di nava pizîşka de jî belav bûye û jimarek ji pizîşkên Kurd tuşî vîrusa korona bûne. Li gorî zanyariyên bi dest arkê ketine di dema dawî de ji ber belavbûna vîrusa korona di nava pizîşkên Kurd de gelek ji pizîşkan nûringeh ango îyadeyên xwe girtine, êdî pêşwazî li nexweşan nakin, ew jî ji tirsa tuşbûnê bi vîrusa korona. Jêderên taybet ji arkê re nava jimareyek pizîşkên Kurd yên tuşî vîrusa korona bûne aşkere kirin û gotin ku pizîşk Bangîn Ehmed pisporên nexweşiya zarokan û qabiliyê yasa Yazel Abdullah û pizîşk Mihemed Mistefa pisporên nexweşên henava tuşî vîrusa korona bûn û ji vîrusa korona baş bûne. Her wiha jêdera got ku pizîşk Fesîh Hec Elî Oso û pizîşk Enter Îbrahîm û Ahîn Elî pispora teqîgehan tuşî vîrusa korona bûn û di dema niha de ji vîrusa korona baş bûne. Weke jêderên taybet dane zanîn ku bêhtirî tuşbûyên vîrusa korona li Rojavayê Kurdistanê di nava wan de pizîşk û karmendên tenduristî jî di mala xwe de xwe garantî dikin. Ji ber karên dem û dezgehên tenduristî yê ser bi desteya tenduristiya PYD ve nikarin pêşwaziya li nexweşan bikin û wan çareser bikin. Loma di riya garantiya mal de nexweş derman werdigirin û çareseriya xwe dikin. Vîrusa korona li bêhtirî bajar û bajarokên Rojavaya Kurdistanê belav bûye. Weke jêderên tenduristî dibêje ku belavbûna vîrusa korona bi van karan li Rojavaya Kurdistanê nayê kontrolkirin û loma ya baş ew e ku xelk bi xwe xwe biparêze.